Gudariya radyoyê re teze ji Moskvayê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoyê Erya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê malpera aryateze nuqte com. Îro şemiyê 5 Mijdarê ye gudariya deng û behsên hefteyekê bikin. Operasyona rizgarkirina Mûsûlê bi beşdariya Hêza Pêşmerge û Artêşa Iraqê û bi piştevaniya Hevpeymaniya Navdewletî derbazî roja bîstiyamîn bû. Heftiya borî berpirsê Eniya Mexmûr Guverê Şîrvan Barzanî da zanîn ku ev navçeyên ku pêşmergeyên azad kiriye dê weke sînorên Herêma Kurdistanê bimînin. Ev gund û navçe yên kurdî ne sînorên kurdî ne. Pir bi xwezayî ye ku ewan parastina xaka xwe bikin û ewlekariya xwe garantî bikin û dê hêzên pêşmerge jî sînorên Kurdistanê li ber bestên ewlekariyê dayne û xendekan lê bide. Der barê helwest û razîbûna Rêveberiya Bexdayê ji vê sînorê jî Sîrvan Barzanî dibêje, Pêwîst e Bexda qebûl bike ev yek rastiya Herêma Kurdistanê ye. Pêşmerge di van navçeyên de şerê terorê kiriye û ev derxistine. Ev naxwazin herin nav gundên ereban. Ev baş zanin ku eger herin nav gundên ereban jî dê xelkê van gundan bi başî pêşweziya pêşmergeyan bikin û qebûl jî bikin. Fermandarê Pêşmerge Sîrvan Barzanî daxwaz dike ku heta têkbirina DAIŞ'ê hêzên hevpeymaniya û bi taybetî jî hêzên Amerîkî li herêmê bimînin. Sîrvan Barzanî dide xuyakirin ku Kurd êdî naxwazin weke berê bijîn û daxwaza sîstemeke demokratîk dikin. Nûnerê Barack Obama yê Serokê Amerîkayê di hevpeymaniya navdewletî de Brett McGurk ragihand ku artêşa Iraqê derbazî nav bajarê Mûsilê bûne ku weke navenda vê rêxistinê li Iraqê tê naskirin. Brett McGurk ser hesaba xwe ya tora civakî ya Twitterê ragihand, hêzên Iraqî pêşemî derbazî nav taxên aliyê rojhilata bajarê Mûsilê bûn. McGurk daxuya kirin, pêşketinên nû li hemû herêman hene lê ji bernameyên plankirî pêştir e. Hêzên artêşa Iraqê ji pêr ve bo yekemîn car piştî sala 2014 derbazî nav taxeke bajarê Mûsilê bûn. Di encama operasyonê de ku îro derbazî roja bîstiyamîn bû, hêzên Pêşmerge û hêzên artêşa Iraqê û Heşda Şeybî dehan gund û çend navçe û bajarok ji destê DAIŞ'ê rizgar kirine. Di çarçoveya operasyona rizgarkirina bajarê Mûsilê de hêzên artêşa Iraqê ji du aliyan ve ber bi herêma Hemam Elî ve diçin. Hêza artêşa Iraqê her diçe pêş diçe û tê gotin ji bo ku çekdarên DAIŞ'ê ji Mûsilê derbikeve tenê rê çemê Dicleyê maye. Fermandayê Fermangeha Operasyona Nînêvayê Necîm Cûbûrî ragihand, heman alî cihekî stratejîk e û gelek çekdarên DAIŞ'ê li wê herêmê hene. Ji destpêka operasyona rizgarkirina Mûsilê heta niha herî kêm 40,000 koçber reviya Herêma Kurdistanê. Berî operasyona Mûsilê dihat gotin ku di 20 rojên ewil yên operasyonê de nêzîkî 200,000 kes dê koçber bibe. Komîseriya Bilind ya Pênaberên ya Neteweyên Yekbûyî ragihand, piştî ku şer derbazî navenda Mûsilê bû, reqema koçberan dê zêde bibe. Gel dezgeh û saziyên xêrxwazî hikûmeta Hewlêrê û hikûmeta Bexdayê hev didin pêdiviyên sereke yên koçberan peyda bikin. Berdevkê Encûmana Serokên Eşîrên Teferê û Parlamenterekî Iraqê ragihand, Serokê Eşîreyên Teferê daxwaz ji Serokwezîr Heyder Ebadî kiribû ku rê nede hêzên Heşda Şeybî û Partiya Karkerên Kurdistanê ku li navçeyên Şengalê ne di operasyona rizgarkirina Tileferê de beşdar nebin û tenê artêşa Iraqê û dezgehên ewlehiyê yên fermî derbazî vê navçeyê bibin. Ebadî jî bersîwa wê daxwazê da û biryar da ku ev hêzên Heşda Şeybî û pkk beşdarî operasyona rizgarkirina Tileferê nabin û derbazî wê navçeyê jî nabin. Herwiha Ebadî ragihand tenê artêşa Iraqê, Polîsa Federal û dezgehê dijî terorê diçin Tilefarê. Piştî rizgarkirinê jî hêzeke tevayî ji hemû pêkhatên vê navçeyê tê avakirin bo parastina vê navçeyê. Beşdariya pkk di vê operasyonê de jî metirsî ye ku Tirkiye ji wê yekê derfet bibîne û pirsgirêkan çêbike. Di yekemîn taxa Bakurê Mûsilê de navbera hêzên artêşa Iraqê û çekdarên DAIŞ'ê de şer û pêvçûn berdewam dikin. Artêşa Iraqê ji başûr ve jî dest tevgerê kiriye û navçeya pîşesazî ya Gökçelî kontrol kiriye û niha jî hevla paqijkirina wan taxa dike. Fermandarên vê hêzê ragihandibûn ku wan avaya televîzyona Mûsûlê kontrol kirine. Hat zanîn ku di nav taxê de cî bi cî şer û pêvçûnên dijwar rû didin. Ji aliyê din ve topxanayên artêşa Iraqê li navenda bajarê Mûsûlê pêkgeyîn û çeperên DAIŞ'ê bi tundî topbaran dikin. Heftiya borî Hevserokê PYD Salih Muslîm diyar kir ku YPG di çarçoveya Hêzên Sûriya Demokratîk de beşdarî şerê azadkirina Reqayê bibe. Piştî daxuyaniyên berdevkê Wezareta Berevaniya Amerîkayê Peter Guk ku diyar kiribû operasyona rizgarkirina Reqayê di çend hefteyan de dest pê bike, ser mijara beşdarbûna hêzên Kurdî di operasyonê de daxuyaniyên cuda ji aliyê rayedarên Tirkiyeyê û Amerîkayê ve tên dayîn. Fermandarê paye bilind yê Amerîkî li Iraqê Stephen Townsend bi şeşê Cotmeyê diyar kiribû, aktyorên sereke yê şerê Reqayê de Hêzên Sûriya Demokratîk ku seroktiya vê YPG'ê dike. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokwezîrê wî welatî Bînalî Yildirim û Wezîrê Berewaniyê yê Tirkiyê Fikrî Işik hefteya derbasbûyî de jî gotibûn ne YPG belku dibê Tirkiye cihê xwe di operasyona Reqayê de bigire. Hevserokê Partî Yektiya Demokratîk Salih Muslim dereqa vê mijarê de jî BBC re gotiye ku YPG di bin sîwana Hêzên Sûriya Demokratîk de beşdarî rizgarkirina Reqayê bibe. Salih Muslim her wiha gotiye, Eger Tirkiye tevlî operasyona Reqayê bibe, tenê ji bo piştgiriya DAIŞ'ê ye, li Mûsilê jî wisa ye. Eger Tirkiye tevlî şerê Mûsilê jî bibe, tenê bo alîkariya DAIŞ'ê ye. Berdevkê Wezareta Berevaniya Amerîkayê Peter Guk ragihand, Di şerê Mûsilê de Amerîka û hêzên hevpeymanan ti awayî alîkariya Heşda Şeibî nakin. Peter Guk her wiha daxuya kirin ku ti pêwendiyeke wan bi Heşda Şeibî nîne û heman hengî jî di navbera wan de nîne. Roja Şemiyê 29 Cotmeyê 80 Şeybî bi weyeke fermî tevlî operasyona Mûsilê bû û li başûrê rojavayê Mûsilê we dest bi operasyonê xwe dijî DAIŞ'ê kir. Di Şemê 31 Cotmeyê jî 80 Şeybî ragihand ku di heyama operasyonê de 17 gund ji destê DAIŞ'ê rizgar kirine. Daxuyaniyê Pentagonê demekî daye ku Tirkiye jî bi tundî dijî beşdarbûna 80 Şeybî di operasyona Mûsilê de ye. Hikûmeta Enqerê jî ragihand ku eger 18 Şeybî tevlî operasyonê bibe û gefek li ser Tirkmen û Erebên Sûnî çêbike, Tirkiye dê helwestek din jî xwe nîşan bide. Ser beşdarbûna Tirkiyê di operasyona Mûsilê de nakokiyek tund di navbera Bexda û Enqerê de derketiye û Iraqê red kir ku hêzên Tirkiyê di operasyonê de beşdar bibin. Rêberê DAIŞ'ê Ebû Bekir Bexdadî roja çarşemê di peyameke dengî de ku di medya civakî de hatibû parvekirin, gotibû ku mirina birûmet hezar car ji vekişana rûreş pêsantir e. Karbidestên Amerîkî dibêjin kêmtir jî 5000 çekdarên Dewleta Îslamî hev didin ku berewanî li Mûsûlê bikin û ferman ji wan re hatiye dayîn ku heta mirinê şer bikin. Bexdadî şervanên xwe xwestibû ku paş we nekişînin ji ber ku ev şerekî piralî ye û ciyada mezin tenê baweriya wan xurttir dike. Piştî mesîca dawî ya sala borî ev peyama yekê ye ku Bexdadî belav dike û tê de taybetî behsa operasyona Mûsilê dike. Jêderên ajansa yê Amerîkî dibêjin ku sedem tune ku ew ji rastîbûna peyama Bexdadî guman bikin û wiha xuya ye ku ev mesîc demekê nêzîk de hatiye tomarkirin. Berpirsê Tebûra Donza ya PDK'ê li Mûsûlê Îsmet Recep ragihand, zêdetirî 480 çekdarên DAIŞ'ê çend rojên bihurî de hatine kuştin. Operasyona kontrolkirina Mûsûlê berdewam e û roja şanzdehemîn ya operasyonê de hêzên Iraqî bi weyeke bilez pêş ve diçin û hema vê rojê jî derbazî nav taxên bajarê Mûsûlê bûn. Ji aliyekê din ve tê gotin ku bazar û dikanên nav bajarê Mûsûlê girtîne û hejmara xelkê ku hev didin ji bajêr derbikevin zêdetir dibe. Wî berpirsê PDK'ê destnîşan kir ku gorî agahiyan ber destê wan, piraniya malbetên serokên DAIŞ'ê, taxa Felestînê ji alî çepê ya bajarê Mûsûlê malên xwe terikandine û alozî di nava çekdarên DAIŞ'ê de jî derketiye. Berdevka Ofîsa Mafên Mirov ya Netewên Yekbûyî Revîna Şemsedanî yekê mijdarê daxuyaniyekê de ragihand, çekdarên DAIŞ'ê li bajarê Mûsilê 40 serbazên berê yên Iraqê kuştine û termê wan avêtine nav çemê Dicleyê. Berdevka Ofîsa Mafên Mirov ya Netewên Yekbûyî her wiha daxuya kirin, DAIŞ hewl dide 25,000 kesên sivîl weke mertalên mirovî di şerê Mûsilê de bi kar bîne. Berpirsê Fermangeha Pêwendiyên Derve ya Hikûmeta Kurdistanê Felah Mistefa di şemê sîviyekê Cotmeyê dawetkirina Wezareta Karûbarên Derve ya Rûsyayê serêdana Moskvayê kir. Bi gor agadariyan Felah Mistefa li gel cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyayê û nûnerê taybet yê Serokê Rûsyayê li Sûriyê û dewletên Bakurê Afrîqayê Mîxaîl Bogdanov civiya. Hat ragihandin ku mijarên sereke yên hevdîtina Felah Mistefa gel Mîxaîl Bogdanov pêwendî navbera Herêma Kurdistanê û Rûsyayê, piştgiriya serbazî bo hêzên Pêşmerge, operasyonê Mûsilê û mijarên têkildarî bo alîkarên mirovî bo bênaberin gotûbêj kirin. Berpirsê Fermangehê Pêwendiyên Derve ya Hikûmeta Kurdistanê Dûma Rûsyayê de digel parlamentarê Rûsyayê, Serokê Komîteyê Navneteweyî ya Parlamentoya wî welatî Zêlimxan Mutsoyev re jî civiya, rastatin di rewşeke dilgermî de derbas bû. Serêdina Felah Mustafa bi Rûsyayê du rojan berdewam kir. Şandekî bilind yê Yênka ya di bin seroktiya berpirsê Polîtbûroyê Mele Bextiyar gihîşte Teyranê û dest bi hevdîtinan kirine. Lê serokekî navenda biryardayînê ya Yênkê dibêje çi rêkeftin bên kirin ev tev nabin. Nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Teyranê Nazim Tebax ragihand, li ser vexwendina fermî ya Komara Îslamî ya Îranê rojê siyê Cotmeyê şandeke bilind yê Yektiya Niştîmaniya Kurdistanê ya bin seroktiya Mele gihîşte paytext Teyranê û da zanîn ku armanca serdanê nirxandina rewşa navxwe ya Herêma Kurdistanê, Iraqê û Rojhilata Navîn e. Endamekî Seroktiya Baskê Navenda Biryardayînê ya YNK'ê got. Ti agahiya wan ji vê seredanê nîne, ew nizanin naverok û sebeba vê seredanê jî çi ye. Dibe beşek ji armanca serdanê pirsgirêkên navxwe yên YNKê ve girêdayî bin. Serokê Navenda Biryardayînê ya YNKê ve rexne li endamê şandê jî kir û got, Em hê jî yek partî ne. Nevexwendina hev tiştekî ne baş e. Madem dê li ser mijarên YNKê Herêma Kurdistanê, Rojhilata Navîn û Iraqê biaxivin, divê endamên her du aliyan di nav şandê de hazir bûna. Firokeyên şêr yên hevpeymanan dest bi bombebarankirina navçeyên Hevîce û Riyas yên ser parêzgehê Kerkûkê kirin ku di bin kontrola DAIŞ'ê de ne. Her du navçeyên Hevîce û Riyas yên Kerkûkê sala 2014 ve û dema êrîşa berfireh ya çekdarên DAIŞ'ê Iraqê de ketin bin kontrola DAIŞ'ê. Roja 21 meha Cotmeya bihirî DAIŞ'ê êrîşeke berfireh kiribû ser bajarê Kerkûkê û navçeya Dûbiz ku di encamê de bi dehan welatiyên sivîl, pêşmerge û hêzên ewlehî yên Kerkûkê şehîd ketin û bi dehan kes jî birîndar bûbûn. Di encama rûbirûbûna tund ya hêzên pêşmerge û hêzên ewlehî yên Kerkûkê de êrîşa DAIŞ'ê rastî şikestinê hatibû û li gorî gotina rayedarên leşkerî derdora 100 çekdarên DAIŞ'ê hatibûn kuştin û çend çekdar jî wek hêksîr hatin girtin. Li gorî daxuyaniyên rayedarên Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê operasyona kontrolkirina Reqayê gelek nêzîk bûye. Hêzên Sûriya Demokratîk jî haziriyê daye û Washington jî dibêje ev hêz dê derbazî nav Reqayê bibe. Berî kontrolkirina Minbîcê, operasyona kontrolkirina gundewarên Bakurê Reqayê ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve dest pê kiribû lê ev demeke dirêj e ku ev operasyon rawestiyaye. Niha li Sûriyê ji bilî çendên navçe, bajarok û bi sedan gundan, bajarên Reqa, Bab û Dêrezorê di bin kontrola çekdarên DAIŞ'ê de ne. Her wiha li gor van pêşbîniyan Amerîka dê piştgiriya hêzên HSD bike û firokeyên şer yên hevpeymanan jî dê piştewaniya ezmanî bidin wan û milê din jî firokeyên şên yê Rûsyayê dê piştgiriyê bidin hêzên hikûmeta Sûriyeyê. Rojnameya Îzvîstiyê ya Rûsî di gotarekê de ragihand ku beşdariya Kurdan di operasyona Reqayê de gavekî giring e ber federaliya Sûriyeyê we. Tejmara xwe ya hefteya borî de rojnameya Îzvîstiyê ya Rûsî dide zanîn ku Amerîka Kurdan tenê wek hêz dibîne di rizgarkirina bajarê Reqayê de lê beşdarbûna Kurdan nayê wê wetayê ku Amerîka piştgiriya federaliya Sûriyê dike. Her wiha di rojnamayê de jî wiha hatiye gotin, Em nikarin bibêjin ku plana Amerîka di rizgarkirina Reqayê de aramiya wî welatî ye. Lewma ne dûr e ku Amerîka beşdarbûna Kurdan di rizgarkirina Reqayê çekdarên DAIŞ'ê dixwaze piştgiriya xwe li federaliya Sûriyeyê nîşan bide, her wiha navçeyek xweserî bo Kurdan jî. Berî niha fermandeyê Hêzên Hevpeymaniya Navdewletî ragihandibû ku Hêzên Sûriyê yên Demokratîk hêza sereke ne di operasyona rizgarkirina Reqayê de. Ji aliyê xwe ve jî Wezîrê Bergiriyê yê Amerîka Ashton Carter ragihandibû ku operasyona Reqayê çend hefteyê bê de dest pê dike. Tirkiye ji aliyê xwe ve ragihand ku ev di vê operasyonê de beşdar nabe eger HSD ku Tirkiye wê weke rêxistineke terorî dibîne beşdar bibe. Li gor çavdêran Amerîka dixwaze rola xwe li Sûriyeyê pêstir bike. Ev yeka jî biriya hevpeymanên xwe HSD ye. Kurd jî dixwazin piştî bajarê Reqayê rizgar bikin û wê bikin beşek ji federaliya xwe. Serfermandariya Giştî yê Rûsyayê ragihand ku bi fermana Serokê Rûsyê Vladîmîr Pûtîn agirbesteke deh demjmarî li bajarê Helebê hate ragihandin. Serokê Sererkanê Giştî yê Rûsyayê Valerî Gerasimov daxêniyekî da ragihand ku bi armanca derketina welatiyên sivîl ji bajarê Helebê, Serokê Rûsyê Vladîmîr Pûtîn fermana dirêjkirina agirbestê bo deh demjmaran bajarê Helebê ragihand. Li gor daxêniyê agirbest du roja înî saeta neha sibehê dest pê dike heta hefteyê êvarê bi dawî bibe. Serokerkanê Giştî yê Rûsyayê da zanîn ku hikûmeta Sûriyeyê derbarê vê agirbestê hatiye agahdarkirin. Agirbesta Rûsyayê ku li bajarê Helebê ragiya di demekê de tê ku şer û pêvçûn navbera artêşa Sûriyê û çekdarên opozîsyona wî welatê Rojavayê Helebê bi tundî berdewan in. Rûsya roja çarşemê daxwaz çekdarên opozîsyona Sûrî kirin yên ku li bajarê Helebê dimînin heta êvariya roja înê ji bajar derkevin. Wezareta Berevaniya Rûsî dîsa dibêje, wan şeş korîdor ji bo derketina xelkên sivîl û birîndaran destnîşan kirine da ku bikarin tê de derbas bibin. Wezareta Karên Navxweyî ya Tirkiyeyê ragihand ku li gel her du hevserokên Partiya Demokratîk ya Gelan Selahedîn Demîrtaş û Fîgen Yuksekdag ne parlamenterê din yê vê partiyê hatine desteserkirin. Wezareta Karên Navxweyî ya Tirkiyeyê der barê desteserkirina parlamenterên HDP'ê daxuyaniyek belav kir û tê de diyar kir ku girtina parlamenteran bi destûra serdozgeriyên Amed, Şirnax, Colemêrg, Van û Cewlîkê hatiye encamdan. Parlamenterên HDP'ê yên tevî Selahedîn Demîrtaş û Fîgen Yuksekdag hatine girtin ev in. Parlamenterên Amedê Îdrîs Baluken, Nursel Aydogan û Zirya Pîr, parlamenterên Colemêrgê Silma Îrmak û Abdullah Zeydan, parlamenterê Mêrdînê Gulser Yildirim, parlamenterê Enqerê Sirî Sureya Onder. Di danê sibehê li navçeyê Baglarê ya bajarê Diyarbekirê nêzîkî dibistana polîsan teqînek mezin rû da. Gor zanyariyên destpêkê êrîşa li dijî dibistana polîsan bi otomobîleke bombekirî pêk hatiye û hejmarek zêde mirî û birîndar hene. Dengê teqînê li navenda bajêr jî hatiye bîstin û gelek ambûlans û tîmên polîsan cihê bûyarê hatin veguhêstin. Heta niha teqîna Diyarbekirê de 30 kes birîndar bûne. Li gor zanyariyên destpêkê teqîn demekê dihat ku derengiya şeva borî 11 parlamentarên HDP'ê di nav wan de her du hevserokên gihîştî Selahaddîn Demîrtaş û Fîgen Yuksekdag hatin binçavkirin. Serokê Komeleyê Sînemager û Televîzyongerên Kurd Kûsî Kurd Salih Silêmanî çarşemê ji alî polîsan ve hat binçavkirin. Gor çavkaniyan hîn sedem û tawana binçavkirina Salih Silêmanî ne diyar e. Salih Silêmanî ji 2014 ve Serokê Komeleyê Sînemager û Televîzyongerê Kurd Kûsî Kurd e û di warê sînema, televîzyongerî û çapemeniya Kurdî de dixebite. Rojnameya herî navdar ya Fransê Le Monde diyar kir ku Tirkiye her ku diçe ji nirxên Ewropayê dûr dikeve. Di sernivîsara rojnameyê de wiha hatiye nivîsîn, Di rojên derbasbûyî de li başûrê rojavayê Tirkiyeyê ku piraniya nişteciyên vê Kurd in, 15 dezgehên ragihandinê biryarnamayên di hikimê qanûnê de hatin girtin. Ji nîveke meha Tîrmeyê heta niha li gorî hesabên me nêzîkî 85,000 xebatkarên ji îdareyên dewletê de ji kar hatibûn dûrxistin. Wê dîsa 10,000 kesên din ji wan hatin zêdekirin. Êdî wê rektorên zanîngehên jî şêla Erdogan we werin kifşkirin û ew ê nema bêne hilbijartin. Ji bo ku di hepsan de cî vekin, 35 hepsiyên adî ne siyasî ji hepsan hatin berdan, 35,000 kes hatin binçavkirin. Le Monde dibêje, Bi sebeba şerê PKK re derb û kotekê xwe giyandiye Kurdên dervayê PKK jî û dadgehekî du şeredarên Diyarbekirê bencata terorîzmê şand hepsê. Rojname her wiha diyar kiriye ku dewletê 24 şerederên din jî ji kar dûr xistiye. Le Monde dibêje ku sedema vê yekê ev e ku Erdogan dixwaze here referendumekê ku di encama vê de bibe xwediyê serokatiya Tirkiyeyê. Rojname dibêje ku parlamenterên AKP'ê têra serokatiya Erdogan nake. Lema hevcederê AKP'ê bi 14 parlamenteran heye ku riya referendumê vebe. Rojnameya navdar dibêje ku Erdogan dest bi rîtorîka netewperestî kiriye, çawa ku rabe û şîna xaka windayê ya Osmaniyê bike. Li gorî Le Mondayê Erdogan vê polîtîkayê nêzîkê MHP'ê ya nîjadperest bûye û hişyarîke wa dike. Lîderê Tirkan di vir de hesabeke şaş dike. Rejîmeke ku piştî hewldana derbeya leşkerî hatiye afirandin, êdî wê nema karibe aşitî û aramiyê pêk bîne. Deng û behsên cîhanê. Wezareta Derve ya Amerîkayê doxînên Wezîrê Bergirî yê Rûsyê derbarê paşxistina proseya siyasî li Sûriyê red dike. Berî na Wezîrê Bergirî yê Rûsyê Sergey Shoigu ragihandibû ku asoyên çareserkirina siyasî û vegerandina welatiyên Sûrî bo jiyaneke normal bo demeke nediyar paş ket. Derbarê van doxyaniyan berdevkê Wezareta Derve ya Amerîkayê John Kirby ev doxyanî red kirin û got ku Washington kar dike ku careke din danûstandinên proseya siyasî li navbera rejîma Sûriyê û opozîsyona wê dest pê bike. Kirby her wiha da kifşê ku ti rola Esed pêşeroja wî welatî de wê nebe. Piştî girtina berpirsê rojnameya Cumhuriyet û çend rojnamevanên din, Wezareta Derve yê Amerîkayê binpêkirina alavên ragihandinê ji aliyê Tirkiyeyê ve şermezar kir. Derbarê wî yekê berdevkê Wezareta Derve ya Amerîkayê John Kirby di kongreyeke rojnamevanî de ragihand ku welatê wî bi metirsî li rewşa ragihandina opozîsyonê û binpêkirina wê ji aliyê Tirkiyeyê ve dinêre. Kirby daxuyaniya xwe de amaje bi girtina berpirsê rojnameya Cumhuriyet û çend rojnamevanên din kir. Her wiha girtina dezgehên ragihandinê, nivîskar û rojnamevanan şermezar kir. Serokê Parlamentoya Ewropayê Martin Schulz dibêje, Tirkiye hêla sor derbas kir. Schulz derbarê operasyona ser rojnameya Cumhuriyetê hesaba xwe ya Twitterê nerazîbûn nîşan da. Schulz da zanîn ku operasyona li dijî rojnameya Cumhuriyetê biryarek siyasî ye û azadiya axaftinê xeta wan ya sor e. Tirkiye bi binçavkirina Murat Sabunçu û karmendên din yê rojnameya Cumhuriyetê careke din hêla sor derbas kiriye. Schulz got, Cumhuriyet ne tenê rojnameyeke serxwe ye, her wiha saziya herî sekular ya Tirkiyeyê ye û dezgehê komarê ye. Serokê Parlamentoya Ewropayê rexne li hikûmeta Tirkiyeyê girt û ragihand, Guftegoya li ser cezaya sêdarkirinê û girtina şarederan nîşan dide ku hikûmeta Tirkiyeyê ne bi dû yekgirtinê ye lê bi dû dijberayê ye. kêmtir ji sê rojan ango roja 8 vê mehê Amerîkî serokekê nû ji bo welatê xwe hilbijêrin. Her çi qas pirsên ekonomî û siyaseta derve di hilbijartinên serokatiya Amerîkî de her tim giring bûne, lê piraniya dengderên Amerîkî di rapirsên vî dawiyê de dibêjin ji ber kesatiya her du kandîdatan Donald Trump yê Komerî û Hillary Clinton ya Demokratî ew rastî pirsgirêkên dengdanê hatine, ew nizanin kanê çawan dengê xwe bi kar bînin ji ber ku weke ew dibêjin her du kandîd hev du tawanbar dikin û tiştên xirab dijî hev du dibêjin. Berbijêrên Serokatiya Amerîka Donald Trump û Hillary Clinton pêşemê kampanyên xwe li eyaleta North Carolina û Florida ku di encama hilbijartinê de roleke giring dilîze didomînin. Pirsnamayên dawî yên North Carolina û Florida nîşan didin ku her du berbijêr gelek nêzîkî hev in. Lê pispor dibêjin rewşa Trump hinek baştir e ji ber ku wî karîbû di rojên dawî de ferqa heyî rakir û gihîşt Clinton. North Carolina û Florida li Amerîka eyaletên guherînbar tên zanîn. Hêjayê balkişandinê ku North Carolina xwedî 15 dengên hilbijêr û Florida jî xwedî 29 dengên hilbijêr e. Di çarçoveya rê û rismên hilbijartina fîlmên welatên Asyayê ya Hollywoodê, derênerê fîlma klasîko Helkeft Mistefe xelata baştirîn fîlma biyanî wergirt. Rê risma hilbijartinên Festîvala Fîlmên Asyayê Los Angelesê Amerîkayê birêve çû. Derênerê Kurd Helkeft Mistefa bi navê fîlma klasîko xelatên baştirîn fîlm û rêzgirtinê wergirt. Festîvala Fîlmên Asyayê her sal Hollywoodê tê sazkirin. Di festîvalê de taybetî fîlmên welatên Asyayê hatine amadekirin tên nîşankirin û xelatan werdigirin. Fîlma klasîko bala navendên hunerî yên cîhanê kişandiye û zêdetirî mehekê sînemayên Başûrê Kurdistanê tê temaşekirin. Gudarên hêja ev bû veşana deng û behsên heftiyekê ji her çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din heftiya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira bernamayê ya deng û behsên nû ya Radyoya Teze Bêlas Turk ye. Hetanî veşana nû bimînin dawe xêr û xweşiyê de.